Dem baş bînerên hêja û xweş divî di vê xelekê de ji bername jivanê kewê. Babetê me yê vê xelekê li ser wergêran ya sengo û rolê wê di edebiyatê de gel berêz mamosta Sefîn Zêbarî wergêr. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Spas bi we û serkeftin ji programê we pir hêja re gelek memnûn. Mamosta tu yanî em behsê wergêrê bikin ango hizra wergêranê çawa li defte çêbû? Bêguman ev pirsyare bi de pirsiyareka bijin senterî bû xelkê vê deverê hemî xelkê devera me badînan. Çünkü bi rastî her êkiş me dest bi wergeranê kiribîtin bêguman ewî hizra kêmiya berhemê badînî ya kirî ewî hizra şoreşekî qurbanîdanekî ya kirî ewî hizra pêngavekî ya kirî ku mixabin berî nûke de nehatiye kirin pêngavek ku ez çêm bêjim gelek ya nû ye bo vê deverê bi vî rengê berfireh eger ne rast e ku wergeran me hebûyne lê vî radey nebûye ji ber hindê min û hevalet me yê dîjêt werger hemûyan pêk ve Bi vê hizirê em hatine nav prosesa wergêranê de ku em bişên xizmeta pirtûkxana xwe bikin. Yani kê bitir tu han da li ser vî karî bêtir yani yê bûye piştevan bo te. Heval bon, mal bo, Belê. Camia bo. Rastî pêngava ewilî ji hevala dest pê diket. Rasta min hevalet pir hêja niyasîn. Ez çêm bêjim dîda min bû pirtûkê hemî hate guharîn. Ew morale li def min peyda kir ku ez biçêm pêngavekê bihavêjim dest bi wergeranê bikim. Ew palder palderê serekî bû. Palderê dî jî bavê min bi rastî ku hemî gav piştevanên bûyî her zarokiniya min de heta nûke û rêka ku wî pirtûkxanet malê de hebûye pirtûk di nav hizra min de çêbûye û di gel min geşe kiriye. Va geştiye wî astî ku ez biçim wergeranê bikim. Seyda tu tu çi yani tu çi pîver hene li ber çav werdigirî demê tu pirtûkekî hilbijêrî da tu wergêrî. Boçûna min wergeran ji bilî ku tu zanîna du zimana bîtin huner e. Hunereke ku tu bişê çawa serederiyê gel bikey. Tu bişê çawa mafê bidê, tu pêngavê xwe çawa dest pê bikey. Bêguman ev hemî hokar in ku mirov bibîte wergerekê serkeftî. Çunkî bi rastî jî heye zimanan gelek dizanît lê ew teknîk û ew hunerê ku wergeran pê tê kirin hunerekê taybet e kar bû divêt zehmet bû divêt pêngav berî wext bû divên heta tu bigehiyet nav prosa wergeranê de. Yani mebesta min ew çi yani ew çi pertûke ya ya balkêş bo te yan jî ya, ya serenca te ra dikêşît heta tu wergêrît. Ê ez ku çinkî derçûyê edebiyatê me bo min edebiyat xwe tiştekî gelekî mezin e. Yani ew pencereya ew ronahiye ku mileta pê de niyasîn, kultura pê de diyar kirin û niyasîn zengîn dike. Rastî wergiran proseseka gelek gelek mezin e. Taybetiya edebiyatê. Min edebiyat hilbijart ke wekû hez wekû giringiya edebiyatê. Baş heke em ji vê rewangehê dîsa dest pê bikin. Yani wergêranê çi rol û çi senga xwe heye di edebiyatê de. Eger em behsê vêca taybetî em hingî beşekî ji pirsyarê em piçekî behsê edebiyata Kurdî jî bikin. Ê rastî ne tenê edebiyat hemû zanistên dî belavbûna wan pirêka wergeranê ye. Yanî bo nimûne em bêjin eger me sedan û hezaran Seydoyê Ehmedê Xanî hebin, Meloyê Cizîrî hebin lê ku em berhemê wan newergerîn bo miletên dewrûberê xwe miletên cîhanê bi wan nedeyne niyasîn ma ew dê çawa zanin ku me ev qasî em bêjin feylesofe hene me ev seydoyê tindeyê mezin hene. Wergeran ew proseya ku miletan nizîkî êkdû diket, miletan bo êkdû dide niyasîn em bêjin hem cîhangîriya ewan niha wî serdemê teknolojiyê de peyda bûyî êkiş pêngavê wê wergeran e. Yani ka çawa cîhanê bike gundekî biçûk divêt ev zimanê cuda ciyawaz jî hemî bigihene êk û hemiyan hizrawî zimanê ku du xwand bît ev jî birêka wergeranê ye. Taybetî edebiyat çunkî edebiyat mêjû, keltûr, ziman, dîdgeha komalgeha bo komalgeha beramber wê de te niyasîn. Em di çawa şên. Şarezayî kulturên mileta bîn bi rêka edebiyata wan. Em di çawa şên şarezayî dîd û rewşenbîrî û astê hindek mileta bîn bi rêka edebiyata wan. Ev hezeka kevn li def mirova peyda bûy û zanîna keltûr û resenatiya miletê beramberî xwe ew jî rêka yekê edebiyat e, rêka duê wergerana wê edebiyatê ye. Seyda yanî te te rêbaz te çi rêbaz heye wextê tu wergêranê diket? Te çi terîqe heye tu çi şêweyê wergêranê diket? Bu teknîkê dibe yan jî? Belê ema hemî yanî teknîk û xwandina destpêkê û ka te çi rêbaz heye tê de? Xwedê ew rêkê ku ez li ser çim bû wergerana pertûkekê yekem car ez bişêm astê pertûkê û giringiya wê bû me wekû devera Badînan çimkî em yê pertûkê bû devereka diyarkirî hindek sinûrê destnîşankirî werdigerîn ji van sinûra û derve hindek mirovên dî neşên zimanê me bixwînin û têbigihin. Ji madem wisa wîtin ez ewil car bêt giringiya pertûkê bû devera xwe destnîşan bikim. Piştî wê ez bizanim dê aya digel keltûr û digel ast û digel dîdgeha me ya baş e ya guncaye em şên pê gorankariya bikin. Rêka duê bêguman ew pertûkê ku tu hilbijêrî vê te berî wext şarezayî ser jiyana nivîserê wê hebîtin. Bo nimûne heta min wergo min ew pertûkek wergiray min zêdetirî sê heyva li ser jiyana nivîserê wê xwend û dokûment û ew rapor de hemî kom kirin piştî min dest berê wan ji ber ku ev yanî hindek teknîk in mirov vê sara derbas bîtin heta ku bişêt wergeraneka serkeftî bikin. Yani divêt li gorî boçûna we yani divêt wergêr yek kesê wergêranê dike çi yani çima ehîlat hebin heta heta bişêt kitêbekî wergêrî divê çi hebin? Kesê wergêr boçûna me bêguman zimanê dayikê ew ê ku bû têde wergeran û zimanê duê ew ê ku jê têde wergeran ev e du mercê serekî ne ku em bêjin haşa lê nahê kirin divêt û nevê divêt ev e Yani divê tu her du zimana bizanî zimanê yê yê jê tête wergeran û yê bû tête wergeran ev tu her du ev e mercê yekê ye. Ev e mercekê serekî ye. Boçûna min mercê ku piştî wê yekser û gelek gireng hunerê wergeranê ye. Ji ber ku rastî wergiran rast e karekê belkî tu du zimana bizanî ya bi sanahî ye. Bes aya ew îdiyemê di zimanekê bi zimanekê dî ku tu wergerî ew hizrêt wan ew pendêt wan ew şêwazê huneriyê ristesaziya nivîserê zimanê duyê tu çawa bişê bike di kurdiyê de û gel gel gramer û rêzimana kurdiyê biguncînî ev hemî huner e û ev hunere jî bi rastî Rêka wê yekê nahet ku tu zimanî de şareza bî tewa bêşî. Nexêr ev ev tu wekî din proseseke ser derbas bibî zehmetê pêve bey heta ku bişî ev hunerî bi dest bî. Yani merc nîne kesê wergêr eger babetekî edebî yan jî berhemekî edebî werdigêrît zimanekî dîtir merc nîne ew kes ew jî nivîskar bît yan jî heger roman bît ew roman nivîs bît heger şi'r bît ew jî hozanvan bît. Xwedê bûçûna min ew vî rengî wergiran bêguman de serkeftîtir bîtin. Baştir e mana. Baştir e. Lê ez nabînim ku merce çimkî bi rastî me gelek wergerê teniyê cîhanî yê pir hêja lê wan qet roman nenivîsiye yan wan qet berhemek belkî nenivîsiye. Tenê pîşeya wan bûye wergeran. Ji ber ku rastî ka çawa Romannivîsî bi xwe pîşe ye, wergeran jî pîşe ye yanî hîç cihaziyek nîne. Lê bêguman ez jî digel vê boçûnê me ku eger romannivîsek romanekî wergerît belkî ew şarezatir bûyerê wê şarezatir gihandina peyama dê baştir gihînîtin. Demê tu wergêranê dike tu gelek cara yanî penayê dibere dibet ber tercema herfî. Ev haletê bi min çêbûn gelek caran. Taybetî pa ez çimkî roman hat wergerim berhemên edebî ne. Tu her demê ser du rêsa yan yek rês re jî derbas dibî. Tu te tercûmeyeka herfî bû kiribîtin. Wextê tu bixwînî ve ekser dê pê hesî. Dê ew ew hest li defte feyda bît ku ev e tiştekî gelek naguncin. Yanî wekû wekû yasayek ya rastinekê ye. Her gava mirov kefte nav wergerana herfî de yekser tu hest pê dikey ku ev e tiştekê wekî dibên neşaziyek peyda dibît. Bi xwendinê jî tu pê dihesî ya nexweş e. Nexweş e. Belê. Seyda te yani te du roman, sê roman te wergerayîne. Belê. Wekî berhem. Yek ji wana tawan û siza, erebî El-Cerîme wel-Îqab e, ya romannivîsê cîhanî yê Rûsî yê navdar Dostoyevskî. Yanî Dostoyevskî bi xwe yê berniyas e, alema wî yan jî cîhana wî ya ya romanê ya rîwaî yan jî ya nivîsê ya piçekî aloz e ya bi ramanê kî û cîr tê de ne yanî nefsî ye û yek jî yanî bîte Romannivîsekî dikevîte di edeba cerîmê de yan jî edeba tawanê de. Bele. Te boçî ev romannivîsê heyê pirrî aloz te te hilbijart? Bele rast e min berî berhemê Dostoyevskî min du berhemê dî wergerayne rast e. Min êkî dî jî wergeraye min çap nekiriye yanî min sê berhem berî Ji bilî zor ba Nikos Kazantzakî te ew jî te du romanê yanî rastî gelekî mezin in edebiyata cîhanî de wergêran. Rast e, helal spas. Ew rast e heta ku bes min belkî bêjim cüret daye xwe ez Dostoyevskî ku wergerim min pitirî sê heyva an çar heyva li ser kar kiriye bi rastî û çend tu biçiyet nav jiyana wî ya taybet de û tu biçiyet nav berhemê wî de ew tirse bi mirovî mezintir lê têt û ew aloziya têgihiştinê li dest mirovî pitir peyda dibît. Yanî bi rastî eger kesekî ku gelek dîvçûnê bû Dostoyevskî neket û berhemekî bixwînî belkî ew hind jên ser sorman nebît netirsît ew aloziyê li dev peyda nebît û ez çend tu dîv biçî pitir alozî peyda dibît ji ber hindê jî ku ew e ku ku Freudî bi xwe kiriye jê derê zanistê derûnnasiyê her ew e bo nimûne Tolstoyî pê sersûr sersûrman bûyî her ew e ku yanî cîhaneka nû ya dergehekê nû yê edebiyatê li ber cîhanê hemiyê vekiriye ve bêguman dê bo min gelek ya bi zehmet bîtin alî çedê bo min peyda bûn lê min bizav kirin ku ez ev van astenga hemiya bi rêka demî çareser bikim. Min demekê dirêj da xwe me gelek plan bû danan û me gelek xwendin û dîvçûn bû kir heta ku em şiyan wî berhemî pargerîn. Yani evê romanê gelekî nav û dengiya xwe hebû xwe heta kartêkirin li Jean Paul Sartre kiribû di wextî de. Belê. Û yani behsê bi xwe behsê yani gencekî dikir yan jî xortekî dikir ki feqîr e. Rabbît jineka zengîn dikujî. Muhim yani çîrok û xwe ji vê dest pê diket. Dostoyevskî piştî taban Dostoyevskî hatiye wergêrankirin edeba wî bo 170 zimanan li cîhanê. Yani em çin bêjin Sefîn Zêbarî ew înaya Kurdî. Belê. Ew pa me devoka bodînî ye ji ber ku berî nû keme Kurdî hebûye. Li Bakur hebûye û li du pirtûkên dî du wergerên dî li Soraniyê wergerayne. Li ya me cudahiya wê ew e bodînî ye. Bû devera me ya bodînî ye û ciyawazî jî heye bi rastî di navbera Soranî û Badînî û em bêjin ciyawaziyeke berçav heye. Vê çendê me ez umêdewar im ku me şiya bît bi rastî yanî berhemekî baş û ew dîf wî başî wî berhemî me başî jî wergera bîtin. Te çi yani te çi zehmetî kêşan heta te ev roman tu mahekîne? Wallahi zehmetî diye ez behs bikim ez neşim rastî pesna wê zehmetê bidem. Ez te gelek wextê xwe bikim belê ku biçite çarçovê ez pesn pesnê bixwe bikim lê min rastî du sal û nîv yet bihara jiyê xwe pê rakuştin û ez heta wê prosesê re derbas bûyim ez kefime nav gelek jin pêlêt zehmetê derûnî de kartêkirina wê rasta xwe li ser min dikir Çünkü rastî berhemî kartêkirina xwe heye ya derûnî sengeka ya mezin heye û bareke giran bûye heta wî demî hemiyê bo min bar bûye heta ku min wergirana wê heta nû kej rastî bar e bes piştî ku ew hevalê me yê şareza û pispor xwendîn û pesend kirîn me biryara belavkirina wê da. Zêde em dê behsê ka çend Wergêr emîn e li ser têkistê resen lê em dê piştî navbirê û vegerin. Me behsê ka çend wergêr yê emîn e li ser nas yan jî têkistê eslî. Belê. Tu çawa dibînî? Xwedê yekem car ev heya bi. Kesatiya wergerî ve girêdaye bi rastî û hindek caran jî بۆ نمونە بابەتە EDM da ya ciyawaz e yanî werger naşet xwe jê xilas biket. بۆ نمونە وەختێک ku ew tekstê biyanî tu wergerîte ser zimanê xwe ev ciyawaziya wan EDM hebîtin rastî ew hîç watayekê nadet eger hatun heman şêwazî wergerît. Di vê de wî mafê hey ku gurankariyet tekstî de bikete bi mercekê ku ji ramana xwe an merema xwe ya serekî dernekevît. Uca di vê de boçûnê tên yanî hindek li ser wê boçûne ku wergerî tenanet mafî hey navê berhemî biguherîtin wergerî mafî hey navaroka wê wekû şêwaz û teknîka wê ya vegeranê keyfa xwe serederî gel biketin. Hindek boçûn jî dibêjin hema bû nimûne wergêran bi xwe karekê neyê guncaye neyê cihê xwe de ye. Yani taybetî ev boçûne di nav ereba de gelek berbilav bû ku tercüme wek ku diziyê ya ya hevberkirî. Lê ji ber haceta mirovî bû tercüme. Wergeranê bû tercüme tu yani neçarî tu neçarî ku evan astenga hemiya derbas bikey û berhemî wergerî li ser wî şêwazî û wî têgehiştina ku bû bû zimanê te ya guncayî bîtin. Di vê re de ez nabînim ku ev dibîte yanî ku ne destpakî yan bîte dizî yan bîte guherîne tiştekî dî de nexêre bi tenê merema nivîserî çunkî nivîserî viya merema xwe bigihînî dibêje ew şêwazê nivîsînê û teknîkê pî ve digire dayîne bes zimanekî dî de nahêne guncandin di wê re de wergerî boçûna min mafî hey wekî xwe serederî digel wê teknîkê biket lê roman û peyama wê nehête guherîn. Seyda te te ev roman wergire têkistê erebî yani yê Samî Dirobî. Belê. Yê Samî Dirobî. Te îne Kurdiya Badînî devoka Badînî. Te çend hest pê kir ku te xiyanet li vî deqê kiriye? Yan jî te çend hest pê kir te tiştek lê zêde kiriye? Rast e ew bi xwe wergirana Doktor Samî Dirobî ku bi rastî ez gelek bi sersamim wergerekî gelekî serkeftî ye. Min pêşî ku ez her dest bi wergerana deqê wî bikim min wergera diyet erebî xwendîne min hindek wergera diyet soranî xwendîne hindek wergera îngilîzî me rêka hevala xwendîne ku em çend bişên deqê Samî Dirobî em servan bêxîn an bijîn ev hemiya guncayîtire bi wergeranê. Bi rastî li dîf wan xwendina ku me bikirî ew deqê ku Samî Dirobî wergeray ji baştirîn deqa ye ku ev xwe li Rûsya jî gelekê pesend kiriye û gelek bi ser surmanin û ewî tevaya berhemê Dostoyevskî wergerayne ew li dev min wergerekî serkeftî ye û şêwazê wergerana wî bo zimanê erebî çimkî bi rastî jî zimanê erebî jî ne zimanekî bi sanahî ye hîç ciyawaziyê wî digel zimanê diyê bi zehmet nîne bi taybetî ku em bêjin wergerana wê digel kurdiyê çimkî gelek rêziman û gramera wê cudahî heye mabeyna her du zimana ev e karekî bi zehmet e lê ji ber rewaniya Samî Dirobî û şêwazê wî yê baş û yê hunerî huneriyeka bilind tu tişê bêyî ku keviyet astengo da deqê wî wergerî. Bo me xwe rastî min arîşe hebûyne bo nimûne di peyva da destnîşankirina cûrê ew nesaxê derûnî da. Mercek hebû tu lê vedgirî carê xetê tu te asteng dibû hinek der de. Belê. Me xwe deqekê îngilîzî hebû me rêka hevala ku ez gehiştim me astengekê em li wê zivirîn û deqê Dostoyevskî ya Rûsiyê xwe yê rasen jî ne li ber destê min e bes hevalê min li Rûsya min peywendî digel we hebû me çiya bi rêka evan herduka em wekî dibêjin Ki balansekê çêkin. Belê balansekê em gehîne xaleka navîn mabeyna van hemiya de û em kar bînîn. Di vê re de ji ber hindê me rast e me zehmetî pêvedît heta me destnîşan kirin û me ya guncay telbijart lê ke wek hatiye nav tekstî de em pê keyfxweş bûn rastî. Yani. Seyda em hinekî behsê romana te ya duê bikin yan jî berhemê te yê duê ya şim va hêviya min a zelamekî bikujim Suad Sultan Belê. Şamî nivîskarek Ereb e. Belê. Yani wek wek întîbaek li dev min çêbû yên jî weke ine te bara bi tir berê xwe daye wan wan corê edebiyatê yê ku kuştin tê de hebît yan jî tawan tê de hebîn. Yani ev serenca te dikêjît yan jî te te meremeke dî pê heye. Bu herke ev sıtfa bû yani. Ev sıtfa bû. Sıtfa ye. Û sebaret hîviya min e zalamekî bikujim ew ya bê tawan e yanî tenê navê wê ew e belkî ew ê nivîserê min berî nûke jî ew xwendinek li dev xwe me belav kiribû ku boçî nivîserê ev nave hilbijartiye ya yekê ev e sirûştekê bi jina ye hemî got fextê ku belkî torat bin penayê dê bo kuştinê ben bo nimûne dê li zarokê xwe ew ketin dê piştî dê te kujim lê ev xwe dilê kîr de ew ê hîç meremeka kuştinê ne tenê li ser zimanî ye. Ez barim ku ev e ya hatiye veguhastin li defê nivîserê xwe jî ku ew vê peyvê ew car kar bînî. Ya duwê jî bîtin bû serençrakêşana xwendevanî bît. Lê navaroka wê tamen ciyawaz e yanî lêborîneka gelek mezin ya tê de bû têgihiştin û lêktêgihiştina jin û mêra ye. Bû lêktêgihiştina xêzanê ye ku bi rastî min ev giringiya vî berhemî tu wê yekê de dît. Çunkî deh mijarê cuda yê behskirîn ku her deh mijar sal bi salê digel komalgeha me diguncin. Çunkî me vê tu me nevêt em çunkî cîranê wayne kartêkirina kulturê me li serê ku du heye. Ji ber hindê ew gelek gelek ya giring e rênîşandereke bû hem Mesela kuç û kur berî biçine prose hevjîniyê de bû ew ê ku di prosê bi xwe jî de dêşên faydeyekê gelek baş dibînin ku prosê jî me heta nû ke ew hevalê ku xwendîn me pirsiyar jê kiriye gelek ji wan belê gotî sed li sedê hizira me ya guherî hindekan gotiye meselen gelek reftarê me yê diguherîn yanî min dît ku karîgeriya wê duristî ya gehiştî û ew merema ku me pê hey hate bicihîna. Berhemê te yê siyê ye wergêranê ew jî romana Zorba ye ya Nikos Kazantzakî ye wê Yunanî. Ev e jî yanî romaneka berniyas ew ya navdar e bo katibekî mezin rastî. Hinekî behsê wê bike ew roman çawa te re derbas bû? Belê ew romana Zorba Yunanî bi rastî Çend wext pê ve xwe çend şakareka cîhanî ew yekem berhemê min ê wergêranê bû yekem pêngavan bû. Min xwe gelek têbinî li ser wê pêngava xwe hebûn. Min gelek cara gel biradera jî behs kiriye. Ne li dîf hezan bû, ne li dîf wê mereman bû ku ez min bû pêngav xwe vetî. Lê her çawa bîtin tiştekî baş bû. Ji ber ku zorba bi xwe nav pardixana badînîn de nîne. Nîne me em çiyan tiştekî lê zêde bikin. û xwendina wê çêjeka xweş xwendevanî bexşidin û hemû ew biraderê ku xwendin jî jê razî bûne. Lê bo min ya bi zehmet ew bû çunkî ew tekste me hindek teksta wergera ku em bijîn ewan nivîser ew jî her teş erebî na bû meş erebî bû kurdî na bes bixwabin ewan hindekê xiyanet ew berhemî kir bû rastî em jî keftine xeletiyê de me Me nezanî me dirêje da xiyanet dawî lê her çi havîtin me şiya heta hedekê em berhemî zengîntir bikin ve ser çi havîtin wekû destpêk pêngava ewilî tiştekî baş bû xirab nebû. Pêngava ewilî yanî romaneka mezin bû rastî. Belê. Bo zanîn yanî ew roman Zorba wisa ya navdar bû. Belê. Zorba qaremanê Romaniye. Xwe Zorba navdartir bû ji Kazanzakî. Rast e. Yani êk ji êk ji xesletên evê romanê ye. Rast e ew ew bêguman rast e û gelek mijarê serînrakiş nav romana Zorbayê de hene. Ke wekû Zorba bû karakterekê xeyalî nivîserê xwe rast e. Nikos Kazantzakî pitir berniyaz bû. Û Zorba tiştekî xweş e yanî karaktereke Em hemî pêtivîne ku em Zorbayê bixwînîn û em dîdoyiya jiyanê ku çawa ye em baş bi têbigihîn. Rastî ew nerîneka cuda heye. Seyda me çend deqîqeyekî mayîn em dê behsê astengên wergêranê bikin li Kurdistanê. Ev ev pîşa heye yan jî ev karê heye yan jî ev hunera he yanî çi pêdivî yan jî çi asteng li pêşiyê hene ya pêdivî em bo çi meselen sendîkayek nîne bo bo wergêra yan jî yekîtiyek yan jî yeketiyek bo çi nîne. Xwedê ew pirsiyara wê ya bingehîn eger em bersiv bideyn ka astengê wergêranê ez ez dê devera me bêjim ya bo dînan ez destnîşan bikim belê gelek astengê teyn gelek bervestê teyn Telanet rêgirî jî yê heyîn û ev hemî vedigerin bo hindek egera ku bi rastî ew divêtin em li nav xwe de nehêlîn û gelek sanahîne nehêlana wan. Bo nimûne em bi behsê wergêrana romana bikin ku proseyeke ne hendo kevne yan nîye. Ev çend saleke hevala pêk ve. Wekî dibêjin dest havêtiyê. Berî me ev tişta nehatiye kirin. Ew nivîserêt me min rastî rexne li ser wan hene, têbînî li ser wan hene. Nivîskarêt me devera Bodînan ev ê ku belkî bijin berniyas in û xwe xwe me naden hemî gavar me me rexnebaran dikin ku em boçî wergerana bertokê biyanî dikin hindek şan bijin ku wergerana we ya xelet e lê ez pirsyarekê dikim yanî ka we çi pêşkêşî me kir we we çi binyat bû me dana ku em li ser binyatê Ewa bihîn ew êk û ya duyê we çawa hîn mafî dene xwe me rexnebaran bikin demekî de ku we tiştek nekiriye. We alternatîf nîne. We eh we wan xwe tiştek nekiriye yanî heş salet nota heta ku berî çend salek jî tenê helbesta nivîsî. Rastî yanî ez senga helbestê kêm nakim lê aya em bes pêtivî weyne yanî ka romana we ka wergerana we em hemû bertoke yê zanistî bi her behs nakin ku ev her yek car valahiyeka mezin e. Vêca ji ber vê çendê yanî ku madem wan ne alternatîf heye ne wan berhemek bi me wergiraye ku bêjin were ev e berhemê me me Tenê rexneka tund hene. E werin bi xwe li ser vê berhemî herin wekî me bikin yanî ku ew nebît yanî çi maf dene xwe ku bên ev gencê xwîngerim ku hatîne di nav prosesekê de ku qurbanî dane şoreşgerî ku bi rastî mondîbûne yanî tiştekê bê perwe ye bê beramber e û hîn morala wî bişkînin hîn yanî dene ser kesayetiya wî hîn dene ser berhemê wî ev ev berbestê gelekê mezin in çunkî ew ê ku vê deverê wergêranê biket we ev xwe karê wî qurbanî dane ew çunkî ne madiyen tiştek gehî tê ne ku berniyaz dibî çunkî rastî bu deverek destnîşan kiriye ev tişte hemîn vê wextê ku ev hemî nebin yanî bi rastî karekê pîroz e her çawa bît berhemê wî xwe çend lawaz jî bît divêt pîroziya karî wî nehête de kes piştevaniya te naket wekî cihatên hikûmî yan jî yanî kesayetî rastane bi xwedê her karekî yanî tekane yanî ferdiye belê eva hîç hîç evek nîne ez bor nakem hevalet min jî evet ku wergeranê dikin Ewan jî çi piştevan hebin min ageh jî heye. Lê bila piştevan piştevan jî nebin seyda bes eger em wekî dibêjin manewiyen me neşkînin em memnûn tayîne. Seyda te çi proje hene li dahatî de xwedê hez kir te çi heye? Min du berhemê diyet amade hene bo çapê her du roman in. Bixwazin ez surprise bît keyfa te heye ke tu rêka kenalê me jî bêjî bernameyê me em berhemê Juan Rulfo ye navê pirtûkê Pedro Paramo ye. Romaneka riyalizma sehrî ye û di nav Emrîka Latîn de romanet yekemîn e. Ev e dê bîte yekem berhemê riyalizma sehrî ya romanê ku bête wergiran û badînî. Ya ji kî nivîserî ye? Ya Juan Rulfo ye, Meksîkî ye. Û berhemê duwê ew berhemekê Mîç Album ye. Ew pênc kesê tu biheştê dibînî. Ku ev jî rastiyê balkêş e. Berhemekê ciwan e, jiyanê bi rengekê lêbûrdeyî û xweşî û bi aştiyane dê nîşa yê beramberî xwe an xwendevanê xwe det. Û piştî van berhema bi rastî min Dijo em dê xweş edebiyatê dîrêxîn. Seyda te ez ê domahîk pirsyar ji cenabê te kem. Dibêjin wergêr dibîte nivîserê duê bo bo romanê yan jî bo ewî berhemî. Tu bi gel vê boçonê yan ne? Xwedê em ez bijim neşên bersiva erê an nexêr tenê bideyn. Li vica ew li ser xwedê kesatiya wergerê dibînîtin. Rastîndek wergerê teng berhemî hind xweş bû te wergerin. Tu dibêjî dirist e mafê wî ye ew wî te nivîserê diwê. Lê yê hey jî ku belkî neşê tu wê sangê bigehînîtin tu ewî ew maf nîne tu bike nivîserê diwê. Mamosta û wergêr Sefîn Zêbarî zor zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Gelek spas bo ez jî dest xweş memnûn. Bînerên hêja bi vî awayê em hatin tûmahîka vê xelekê ji bername jivaneke wê heta em û hîn û jivanek dîtir şad û bextewar bin û spasiyek taybet jî bo Pirtûkxane û qehwexana Qubehan li Duhokê.